ڕۆژنامەیە کوردستان هەژمارە خۆیان 641 بەشی عەرەبی و هەژمارە 182 بەشێ کوردی بە مژار و بابەتێن خوایە نو دەرکەتیە و گەیشتیە بەردەستی خوێنەران و کۆپیەکە ئەلکترۆنی تایبەت جێ گەیشتیە بەردەستی ڕێباز نیوز. دروپەلا یەکەم یا ڕۆژنامەیەدا سەرۆک مەسعود بارزانی شینا پەدەکەسێ بە بارکردنا سەرکردە محەممەد ئەمین عەباس ئەندامی کۆمیتا ناڤەندیە پەدەکەسێ دکە کۆمیتا ناڤەندیە پەدەکەسێ کۆژبارکردنا باوێ مزگین ڕادگینە سەرساغیێش ئەندام و سەرکردایەتیا پەدەکەسێ و هەڤال و ماڵباتاوی و گەلێ کوردرە دخوازە مەراسیمên پاکسپارتنê li zêdê nemir bavê mizgîn nameya spasiya Serok Barzanî jariyê serokê Enekesê û sekreterê Pedekesê Siûd il-Mela ve serbarî gotara destpêkê li jêr sernavê yekî tî ji bo mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê cê xwe digirin. Drûpela duwem de ji Rojnameya Kurdistan babeteke girêdayî oxorkirina serkirde Mihemed Emîn Abbas û brûskên behîdariyê yên ku arasteyî Pedekesê hatî kirin hatine belavkirin. Di siyem rûpela rojnameyê de Ofîsa Peywendiyên Niştimanî û Ofîsa Rêxistiniya Pedekesê li Hewlêrê sê roj ji bo şîna barkirina serkirdeyê Pedekesê bavê mizgîn ragihandin. Herwiha nameya koçbarkirina bavê mizgîn ji aliyê rêxistina Kampa Domîz ya Pedekesê ve ku nemir bavê mizgîn berpirsê wê bû nameya sersaxiyê û brûsk û nerîn û helwest û gotarên xemgîniyê ji aliyê hevalên rêya bavê mizgîn ve ku yek ji aliyê Dektor Abdulhekîm Beşar berpirsê rêxistina Pedekesê li Herêma Kurdistanê bi navê bavê mizgîn barkir lê di nav me de saxa û her dimîne. Herwiha Seîd Omer berpirsê Ofîsa Peywendiyên Niştimaniya Pedekesê di barkirina hevalê rêw rêbaza xwe de nivîsiye. Bira û hevalê rêka min bavê mizgînê ciwan serbarî babeteke Omer Koçerî endamê Komîta Navendî di vê derbarê de hatine belavkirin. Drûpela şeşan de beşê karûbarên Kurdistanî de babeteke li jêr sernavê Referanduma Kurdistanî rojeke pîroz e di dîroka Kurdî de hatiye belavkirin. Rewş û pêşhateyên dawiyê û danûstandinên Enekesê û partiyên Yekîtiya Niştimanî li Rojavayê Kurdistanê rewşa Sûriyê bi giştî rewşa Herêma Kurdistanê raport, dîrok, çand û huner, bûyer, şirove, nerîn û helbest, gotarên siyasî û civakî, babetên girêdayî civak û tenduristiyê drûpelên din yên rojnameyê de cê xwe digirin. Di hejmara 182 de beşê Kurdî ji Rojnameya Kurdistan ku ji çar û pelan pêk tê. Drûpela yekem de babeteken vîskar Cemal Omer li jêr sernavê em naxwazin caran vîsa lêvegera nû wek caran vîsa desteya bilinda Kurd be hatiye belavkirin. Di duwem rûpel de gotareke Meher Hesen li jêr sernavê rewş lê Kurdistana Sûriyê berev Kurd ve diçe. Herwiha babeteke Ehmed Emîn bi navê roj bi roj korona li Kurdistana Sûriyê zêde dibe cê xwe digirin. Di siyem rûpel de babeteke bi navê referanduma serxwebûnê nîşan da Kurd miletekî zindî ye hatiye belavkirin. Drûpela çaran û ya dawiyê de ji Rojnameya Kurdistan ku ji çand û hunerê re hatiye dabeşkirin tê de babeteke bi navê Karê Koma Govenda Kurdî ya jinan li Almanyayê diriya kurta fîlmekî de hatiye nîşandan. Serbarî helbesteken vîskar Emel Hesen bi navê 25 Eylûnê cê xwe girtine. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mihaneye jariyê ragandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Alî Omer